Belê tamaje pêkirî ez li bendava Xinisem li Kelvêrê parêzgarê Duhokê digel birîkarê Wezareta Çandinê hatîne. Rêjeyeke yekcar zor ya masiyayî nayne. Têşket masiyane ki berdayne di vê bendavê de. Merema hindê da ku geşeyê bi samanê masî biden û masî bê tezdekirinê. Li vêr ez barim preskonferansek de eger hevkarê min gel min de bîtin diyar birîkarê min taxvîtin. Kerîm Silêman taxvîtin ji kerema xwe. Û salane ew pencemasî têne dabeşkirin li ser bendawê ku me heyne li Kurdistanê. Projey îsala dest pê kir, bendawa êkê ya Derbendîxan bû, bendawa duwê ev e ser bendawa Xinis da ku ev pencemasî bêne êxistin nav de. Her wesa jî jimara ew pencemasiyê evroke me înayne ser vê bendawê nêzîkî 75,000 pencemasî bûn da ku berhemê masiya di bendawê de peyda bibitin û zêde bibitin jî. Her wesa jî em gelek spasiya cenabê Diktor Elî Teter dikeyn û biraderê li gel de ku îro li gel me hazir bûn di van rê û risma de û biraderê di wizarê şandê wizarê jî li gel me û spasiya ragihandinê dikeyn ku îro li gel me amade bûn li Xinis sererayî ku rê ne geleke xoş bû bes hemwa zehmet kêşa da ku rê û rismê têxistina van pencemasiya bo nav bendawa Xinis li gel me ev ev çalakiye bête rûmalkirin û bête textiyekirin. Dubare spasiya we hemya dikeyn weke her pisyarek hebit berî pisyara ji dê derfetê deyne diktorî heke peyvek hebit bila kerem ket. Navê Xwedê mezin û dilovan xêratneka germaka Kerîm Silêman û şandê Wezareta Çandinê dike ku evro li vêre amade bûyî bo hindê ku nêzîkî 75,000 masiyê dikare em berdeyne nav bendava Xeniz de. Bêguman êkêş serçavêt esasiyet xwarinê taybet va salê dîmahiyê li Herêma Kurdistanê jî bûye xwarina masî hem nahiya tenduristî hem wekû êkêş wa xwarinêt geştyarî ye ji li pitiriya va restoranêt me yê geştyarî bû geştyar û xêr geştyar.